Ew dayika sê zarokan e ji taxa Miktelê yê Rojhilatê Kobanê ye. Li gel deh jinên din ew ji heyama meh nîvekê ve xwe li vê navendê fêrî make-up û kuafêrî dike. Rojîn ku temenê xwe 28 sal in dibêje ku rewşa wê aborî pir dijwar e û ji bo wê ev perwerde derfetek e da ku di paşerojê de kar bike û bi hevserê xwe re di dabara jiyana xwe û zarokên xwe de bibe alîkar. Û ez hatime li vêrkê dewrê ku fêrê bigirim û seba kulfetê xwe re yardim bikim û ez salonek xwe vekim. Tevî karinên wan yên kêm û bi alavên normal, Rêxistina Weqfa Jina Azad li herêma Firatê ev dewra a yekemîn ji cûreya xwe bi rê xist. Li gor rahînerê vê pêşayê ku armanca wan ji vê perwerdeyê pêşxistina aboriya jinê ye û hêzkirina wan di civakê de ye ku karîn li cem wan ava bibe da ku xwe bi xwe projeyên vekirina salonên make-upê û kuafêrê dest pê bikin. Bangê jinan kin, jinan pêş bixin, got bawerî xwe bi xwe bikin û yanî çi em bêjin di mecalê ku nakanin bi xwe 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 pêş de bixin. Encamê me li vê dewrê ku em bêjin jin ser xwe bisekine ku mihtacî kesî nebe, çi em bêjin di mal de, halî mal de, di halî em bêjin heyatê de ku ew ya li ser xwe bisekine. Femecalê vê dewrê sê meh in. Her mehê em bêjin bernamejê xwe hene, programê xwe hene, em gorî programê xwe em rêve dibin. Piştî bikaranîna zagona Sêzer û bilindbûna nirxê dolarê Emrîkî û nebûna karîna kirinê li cem welatiyan, herwiha kêmbûna derfetên kar, piraniyê xelkên deverê dest bi lêgerîna xwefêrkirina pêşeyan dikin da ku kar bikin û rewşa xwe yê aborî baş bikin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.